انه اسلام دين العلم ودين الحق. Dûra te dibê te dibê Mesîh dibê ferq tune yê niza çi Mesîhê te dibê dibê ê reş kûçik in û heywanat in û hew ê spî wê têkevin cinetê Ez de. nizanim ser kê diştexelê ez nizanim ez wisa cem e ne weke wa Quranê em peyvikê ji meselê bibin. Bine birayê ciwan ez yanî ez gelkî vîdeohata dibînim xelk dibin misilman û filla ha filla mezin ulemaa dibê me wilo xwendî me wilo xwendî bes îslam dîn el Muşkile mantiq me û dîn tune el heq bine e. re navê te çi ye? Navê te çi ye? Teyk? Navê min ha Hoşeng e. Xoşeng? Ha. Okey ê min îşê me bi keskî tune. Ê me ez Kurd im ez Ekber Alêm im. Îşê me bi keskî tune ye. Ez em Kurd ulema in. Em Kurd em ê yekê ne di alemê de. Fe îşê me bi kesî tune ye. Eger hewna bîne Misliman bîne Bûzî îşê me bi kesî tune ye. Ez bi xwe dixwînim û xelas. Belê. Wisa Ana îşê me bi kesî tune ye. Mesela îro min vîdeoyek dît keçikek dibê dibê hiqûq el-mer'a el-mesîhiyê de yanî pir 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 pîs e. Herq el-mer'a û qetl û inf û şeq butûn el-hewamil û niza çû ayeta pêş dikij Hava kitab ne hiqûq el-muqeddes. el-mer'a ye. Hava ne hiqûq el-mer'a ye. Ku ji min re li ji Încîlê yûne li ku derê gotî hiqûq el-mer'a Na zik na biqirî. Hiqûq dibê el-mer'a dizanin nizam çi? çi bike. Birayê ciwan dibê dibê Hewa sêv xwar Xwedê eqlê xwe xist eqlê Hewa di wê de xist ev tişt derew e. Çû daxwake çawa? Te nas kir çawa? Min Dûra fehm nekir ekber te. û ulemayê li Ewropa giş dibin misilman û dibê li Min Îslam fehm nekir ê musteqbel. Adam û Hewa. Min fehm nekir. Te got Adam û Ez Hewa ez hêvî mim ez hêvî mim ana di kitêba xwe veke Na mesela na Adem û Hewa û sêv û çawa sêv xwar û çi Xwedê ji Hewa re dibêje. Okey dibê çi? Taw Tewrat e. Tewratê Mûsa ye. Ê bîrin. Tewrat û Încîl ev giş yek in git git inkar bike Tewrat ji Ez Mesîhiyetê înkar derketiye. nakim, min înkar nakir, ez te re hewl didim kê Tewrat Îlahê Tewrat Mûsa ye. Îlahê Tewrat kî? Îş daxwakê ko bîrin mişkilê te çi ye bi meseleya Adem Ez de? dixwazim tu pêş xelkê bike û Xwedê çi ji Hewa re got. Tamam em sakin. Ka ka pêx kamîra xwe pêx em Na munaqeşe te ke bikin. me ke xwe bixwînim wisa û kemîrê min pîşê min e kitêbê xwe veke û ji min re hewl de tu çer çitil ayet dike ser Adem û Hewa. Ka bixwîn bixwîn. Pirr e mesela dirêjê ye ko tu ku derê mişkilê te di Kurdê. Mesela sêvê bê kî sêvê xwar? Sêv Hewa xwar şeytan bi sûretê me'er hatê û gotê bixwe. Eywa. Yanî ji bo hewa em daketin erdê û ji bo wilo dînê te dibê hewa Tê te re pîs. gotiye em daketin erdê û dînê te dibêje wîn daketin erdê. Na dînê te dibê hewa sêv xwar û hewa şeytan e û giş sebeba hewa Min wilo me negotî hat. hewa şeytan e. Kê gotî hewa Naxir şeytan ez e? te dibêjim pîrek derxist pêşiya min û dibê ena refedtu l-mesîhiye we len e'teniq l-mesîhiye we e'teniq l-îslam. Ê xilas ez jî de ez jî derkevim ez naxwazim Û min Misliman bim pîrekek jî naxwazim dît xwe min Ereb pîrekek dît. bihêlim ez dixwazim werim xwedayekî dû xwedayekî bimeşim Kurdî Tamam fêm tamam. dike. Kerema Ê xwe ve kerema xwe ve birayê ciwan û min pîrekek dît alimek tib e. Şê me bi kesî tune ez ca Meşhûr e. carek din ji te re bêjim carek din Dibê ji te re mesîhiyê bêjim. ne mentiqî ne mentiqî dibê Na Xwedê dakeve erdê û niza bêşeng çû here ne xarciyê û here hemamê û were Gul min e ez Ev ne carek din Xwedê. ji te re bêjim îşê Kerem min bik bi bira. kesî tune ye ê min kitêb Belê. kitêbê te got Adam û Hewa çi kirine ko bi min de konî li kur gotî wisa. Bi me de Ana bixwîn. ya bixwîn bê hewa çilo sêv xwar û dibê hewa bi şeytanê îtîfaq bûye û hewa şeytan e û Îtîfaq hewa bûye? pîs e. Hey hey îtîfaq bûye qa min nizanim şûre îtîfaq gîtine di Wan meselê de. naxwîne xuyayê te tiştek dîtî tu tirsiyayê. Na tu bi min de eger tu zanê eger tu êm ez ne ebdim ji însana re tu mam însana îstî'rad Erê kim ji birayê ciwan ez hember ez milet. Ê projeyê min ez ez dibim dê ka bi min de hava min vekirî dê ka bi min de kijan ayeta ên û Erê îtîfaq kirî birayê hew ciwan ez şeytên sed gotî yalan bixwin. Erê ez sed ez sed keçika dibînim ser TikTok giş dibin Dîsa. Misliman û dev dev mesîhiyetê diqerin dibê Dîsa ne Ewropa. dîsa milet îstî'rad kir ji min re. Ez ne Birayê wekî ciwan. te me. Ez ne ebdim ji kesî re. Ez timî wê kesina îstî'rad dikim ji milet re vî û vî. Kitabê bi min de li ku derê yozmîş kiriye. Ê min bi Ana kitabê mesela te ne ez sêvê mesela îstî'rad dikim. sêvê derx kî sêv xwar ana a wa derx. Hewa xwar. Li cem te jî û Ê cem min jî. Xelas. Ê mana tu hewa ê mana tu hewa sûcê hewa ev tiştê ku çê dibin û hurûb û şeytan û mesîh da ket û giş ji bo sûcê hewa bû ji bo wilo hûn dibê hewa pîs e û wel mer e Em tu nabin niza çi. pîs e. Min negotî pîs e, min gotî pîs e dibim. Ka ji mir ayetek derx ji încîla te dibê û pîrek baş in û pîrekar baş bin û muamela wa war baş bin. Ji min ayetek. Rana tiştî li cem me heye li cem dibêje wî wînke hej pîrekê xwe bikin wek çawa Mesîh hej kinîseyê kir. Ka pêş min. Vê fartir vê ayet min kes li te namîne timî ê bi keyfî xwe ji ehdê qedîm bi dînê te dînek unsurî ضد المرأة. Unsurî bam nedihatin Alamanya. Ya dînê te dînek unsurî ya. Xweda xwe ke ew çi bî Rîsale Tîmosaus bî koş min ro horikin ewil din li ku derê bî ew. Rîsale Tîmosaus çi ye? Henekê xwe bi min dike. Ku tu hatî kitêbê min bibîsê fehm ke lê tu hatî tiştê li gorî aqilê xwe te digere. Ez te dibê Încîlê ji mir vek tu dibê Rîsaleta niza çi ev çi ye? Ê ev çi ye tê tê xwe hêdî bike û tê îtîraz neke wekî ew ê wek misliman e destê xwe li tawla dixin û yalo lêk. Erê Rîsaletê Musas çi ye ev çi ye? Tu henekê xwe min dike. Ana ana henekê xwe bi te dikim û got Rîsalet Tîmosaos. Iştegaliyê Xwedê ji mir derx. Ez te dibê iştegaliyê Xwedê. Iştegaliyê Xwedê. Tu muelimî iştegaliyê Xwedê em kê derxin. Ego daxo keskê ayetê derxin min hifz kirî ayet bes Sîdî pîrek go go ev mustehîl bin û kelam Allah bi û giş mutenaqid û muherref bi ez ê bibim misilman û î'tînaq kir û şehadeta xwe got bil edille wil mentiq û dibê dibê li berê pîrek li Ewropa wek kûçka bûn û dihatin şewitandin û pêş dikir bil ilm. Way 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 awa em sakin كوني أو أفسس وأرى مش أيها الرجال أحب أيها الرجال أحبوا نساءكم كما أحب المسيح أيضا الكنيسة وأسلم نفسه لأجلها. Ev kî wilo dibêje? Pêxemberê Mesîh. Pêxemberê Mesîh çi ye? Ji te dibê Xwedê, ev ji tegalê Xwedê wele ji Ja me tegalê ev pêxemberê Încîl e, wî ye? ev ne Quran e. Ev ne Quran e, timî bi te re bêje ino Xwedê diştexile. Xwedê hewl da qala Allah û qala Allah. Ev ne qala Allah ye. Ev Risalet Bolos Resûl ila ehl Efesus. Fehm ser vê Mana tu dimeşin. xebera pîrek muherref e ev. Ev Ne ji çi tegalê ev Xwedê ye. muherref e. Ev dibe hebû nisaukum kema hebbe el Mesîh eydan el kenîse. Eva dibe mimkî wek çawa Mesîh hej kenîse dike winkî jî wisa hej pîrakêt xak in. Ev muherref e. Eger hev ev muherref e, a xwe dixwazim dû vê bimeşim. Ez dixwazim dû tehrîfê bimeşim. Ev Birayê ciwan mişter got çi? hez ji vê dikim. Ez dixwazim dû Birayê vê ciwan. bimeşim. Birayê ciwan mişter got Ştexaliyak ayetek ji Xwedayê te ne ji pêxemberê nizakî bi Bolus Xwedayê ev min kî? Mesîh e û Mesîh bi Resûl Pawlos bi me re ştexelî û hewl da. Naxê mutenaqid e dînê te lilesef Na ev muherref na e. mutenaqid e. Na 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 te Bolus fehm ji kur hatî nekirî. Bolus Bolus ji Ya kur hatî hebîb la Bolos ew jî Yahûdî bî ew didî Mesîhiya bî xwe Belê. Mesîh jê re derket Got here Şamê gotî dare Şamê teke here Mesîhiya hûne û Îsraîlê teke bikuje û tezî bike. Got hava ez Mesîhê me, Mesîh dît bi çava û çû Şamê Çi delîl li ser xizmet ştexaliyata? Mesîh kir. Ha? Çi delîl li ser ştexaliyata inu pêxemberê Mesîh e? Mesîh got inu ev pêxemberê min e. Me ew na bisekin. Ev jê re Mesîh derket. Vî Mesîh dît Û wekî min, min çawa Mesîh dît û ez hatim ji te re hewl didim, wî jî dît û çû kar kir. Mesîh bi wî kar kir li ser erdê. Te E'mal-i Rusal bixwîne, tê bibîne, çû Bolos kar kir, çû telemîzê di Mesîh, çûnk Rusûlê di Mesîh, yanî telemîz, kar kirin. Ev jî tilmîz e, resûl e, wek hev e. Ez jî resûl im, tilmîz im, wek hev e. Bes ê te te nexwendî, te kitab ve nekirî nexwendî, hev mişkile ye. Te Încîl te ve nekirî çi tê de heye, dibim Rîsalet Bolos ji ehl Efesos re. Çi hev? Ev ne peyve ev Încîl e. Bo te Quran qala Allah û qala Allah. Qala Allah hinekî û qala Allah hinekî. Cem e xelas. Cem e Xwedê bi Mesîh bi Xwedê bi Xwedê bi Mesîh bi me re ştexelî, Xwedê bi Bi rêkê Bolos bi ma re ştexelî wisa yê Mesîh. Yani ana dihekenin dibê ehdê qedîm û ehdê cedîd û îlahê Mesîh îlahê herdûkayê. عهد القديم gelek عنف ضد المرأة و pîrek îro pêş me kir ser TikTok bê çi عنيف ضد المرأة و عهد الجديد hatiye انه sureta عهد القديم baş bike و ev tişt her du متناقض in لانه ji bo wilo gelek file dibin musulman لانه ba me tune رسالة بولس و رسالة تمسس و niza çi ba me خلص اشتغاليا Xwedê kitabek tenê yî ema resail û pêxember ka delîlek ji mir bîn انه مسيحي te got انه بولس رسولê min e. Ême ba me Qur'anê heyî dibê Muhammed Resulallah. Ba te tune yî Mesîh dibê انه اتبعوا بولس. Mesîh aslan aslan piştî Mesîh çû ezmana jin ve vegerî Bolos rûya Birayê Bolos ciwan. dît got ev Birayê Mesîh e ciwan. Bolos navê wî Şawul bûy. Şawul Şawul çi dike navê wî berî wî berî Mesîh nas ke navê wî Şawul bî. Okey Yahûdî ye. Dûra dûra birayê Mesîhî ciwan. îtîhad dikirin. Erê Ê birayê ê ciwan didiye bes piştî Mesîh Mesîh. nas kir Mesîh navê wî kir Bolos. Ê didiye Erê bes Mesîh tu zani got çi? ê didiye bes axo ke Mesîh tiştê te te ser Ehd Qedîm te diştexelê Ehd kerem Qedîm bi kerem bi. Ehd Qedîm te rû dibêje Xwedaya Ehd Qedîm li ba wî enef pir e û dibê pîrako bikujin û nizam çi te mesela fehm nekirî. Hirû Ev min bi tu çavê xwe were dît ya û min bi çavê xwe dît ha. La te bi çavê xwe te eded te diye eded eded Ser ededê TikTok filanî pîrek pîrek baz didin la baz didin ji bisa dînê Mesîhî. Gul niha û ji te re edet tînê der. Tu ji min fehm dikî? Edet, edet ji te re tînê der dibêjê binirin zîkê pîrako vekin û wê zarokê bikujin û çêlê wan û û kerê di wan jî bikujin gî bikujin. Tu wê ededî dixwînê. Tu ne tê tekst, nas, tu gî naxwînê. Tu nizanê ew pîrekno kî ne. Tu nizanê ew pîrekno baweriyê xwe bi çi dikin. Hema kî bin ya û mamê wa bikujin îca çê nabe wilo. Ê tayê bijam te jî kufara bikujin. Diçûn Na ne kufar rast e. dikuştin, ehelî Na Qureyş ne we rast çi e. kirin? Ê Newengî ku kuştin. muharib bikin wê çima tu Na nabêjin Qureyş kes çi wî kirin ji muharib misilmanan? nekirin. Ehelî Ba'd Qureyş we izna çi te, kirin? ba'd izna te, ba'd izna te mamoste Ê we birayê kufara ciwan. bikujin, mişkile tune. Bes ê me wane di Ba'd baweriyê izna xwe te bes bi bêhna xwe şeytên fira bikin dikin, darin inşallah. zarokê xwe dikujin, ji bo Ana ê me ubûdiyetê ba dînê me xwe de ba'd zarokê izna xwe te, ba'd dikujin. izna te, ba'd izna te. Na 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 ew nameşe, ew meriyê di we tên. Ana ez qala Ehd Qedîm nakim. Ba me, ba me wextê Pêxember sallallahu aleyhi we sellem rîsaleta xwe neşirand, Ereba hicûmî wî kir û etbaê wî kuştin û ewwel şehîde fîl îslam kî ye? Navê wê Sumeye um Emmar e. Bi zikê wê şer jê kirin û wê kuştin û mêrê wê kuştin û layê wê ezibandin û misilmana ezibandin û berra misilmana dan. Wextê ku Pêxember Hicûmî kufara dikin dibê wella pêxemberê îslamê enîf û qatil û niza çi. Çima qal nakin wextê ku misilman hat kuştin. Wextê ewil misilman wextê dihatin kuştin. Çima bes cizat din nakin. Okey mişkila tune. Ka ji min re herbê tewr sifteh hûne û em bibên Yahûdiya xwe kum hev kirin û xezwê ser îslama çêkirin û erdê îslam û erebo birin. Ka ji min re yek tenê hûne. Mamoste birayê min Ge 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 Islam û Misilmana ge xezewata hücûm çênekirin ya sîdî îro tiştek tune bû navê Misilman ya wê wê Ekî wê xezewat tu wê zanî çi ye Misilmana xezewat? şerjê kirbana ev heqê dîfa an nefsi çima Yan leno ba me li Qur'anê dibê çi Eûzü billahi mineşşeytanirracim Bismillahirrahmanirrahim La yenhakumullahu anellezine lem yuqatilukum fi'd-din Welezîne lem yuxrucûkum min diyarîkum en teberrûhum we tuqsitû îleyhim innallahe yuhibbul muqsitîn. Walla hinka dibe dibe ya sûret Toba niza çi niza çi hebîbî ev didê kufara ku hicûmî Te misilmana bersivê min neda min. Ya xî Binêrin. tu Ez miqataet dixwazim tu ke. bersivê min bide. Ino Ba me navê wî çi bî ê hew? ku em ê li waxin ê muharibê me dikin. Na Muhariba na. dînê me dikin. Okey. Ke bes ji min re hewl de ke Yanî kî berî giyo belişî. Vê rat Kufara, angefangen. kufara bara pêxember dan û bara Hedîsê min de. musulmana ji xaneyê Ka xwe dan. hedîsê min de. Ka hedîsê min de inu Xwe biner Yahudiya ya dibê ka kufara hedîsê min de. dijî Tamam hücumî tamam. wa kir. Ka Sumeyye hedîsê Sumeyye min de kî yala. Sumeyye kuştiya bira? Ya ka hedîsê min de jam xwe de me bi Û Sumeyye dora ve ba me ew reş di divê nab tarîxê çê min de nabit ew vê kujin ebid wextê be. bî. Salê Ebid çendê bû? çêna tineyî. Ê reş divê neebid be însanek wek min wek mî ewel reş wî qeyd kirin Bîlal bin Hebeşa radiyallahu anha got çê nabe Hedîsê min ebid de hebîbî pêxember. ya hebîbî atînî hedîs hedîs jam xwe de wana da me ke hedîsê min de eke hedîsê te dem salê sifteh salê naka em ke seraya Abdullah bin Ceheş el Esedî île Nexlê em ser wê em wê hedîsê bixwînin wê xezwê em bixwînin çû Muhemed Çi miletê hevalê xwe şandin pîşê qafîlê Qureyş. Çû hewna sale ew û tarîx jî Amwalê sale Musulmana didiye bûn ê Qureyş hicra. dizîn. Sale yekê Ev didiye Xezwet hicra. Bedir bû. Ew Eywa. Xezwet Bedir, qala Ewna Xezwet Bedir ava dike. hîn ne ava ne em negihiştine Xezwet Bedir. Xezwet Habîbî Bedir ew amwalê Musulmana bûn ha dizîn û berra wa dan Na ji xanê amwalê xwe wan ne hiqûqê xwe ehelê istirca Qureyş kirin. Ehelê Qureyş ji Mekkê tên û ticaretiyê dikin, ne silahê di wan Bizebit e, ne bizebit tiştekî wan bizebit heye. li inu amwalê Musulmana dizîn û Ew wa ne berra wa amwalê dan ji malê Mislimanê wa. ye. Mesela ne were kî ye? Musulmana heqê xwe birin, Heqê heqê xwe birin ya hebîbî. binere, ne bi navî Ku Îslam e, bi navî kuffara Misliman deh e, ka bi bêre navî biştexilin Misliman ba'd e binere, izna mezda xwe te kê. botî biştexilin. Bi navê Misliman e gî meştexele. Tamam li wi derê Qurbana Ayla te bim. Kurda Misliman hebû, Tamam mutahid ez ji bîn te re ji ayeta ehelê bînim, Qureyş, ez ji te mezda re xwe kê. ayeta bînim li ba te tineyî. Ayet Ayetê ku na ku ba me vêle ted'u ba ila me selam vêle wal neko mahabbe. hedîsa me rev ê min ê xweda bi mişta hedîs xwest hedîsê te tune inu em bibin Hebîbî berî qurbana te em bim. Ka xwe hedîsekê muqata'a bidin ne? na qura Erê bêle ez biştexilm ciwan rihê min. Û tu jî ana bêlem te biştexil. biştexile bes ti bersivê min nade min û te ne hedîsê didê min ne delîl didê min ne tiştekî dixwaze ben ji Enu xwe ez re ne biştexelim. museqef im wek te û ez ne alim im wek Ê te. tamam me te me bibêje ê me baş hava me hedîs derxist Erê inu ya hebîbî. Muhammed heşt însan şandin pîşe qafîle Qafîle giş şelehondin. Yanî bîdayê jam we do belişî we çi ew nişelehondin? Wana çi Qeblê berî dikir? wê qeb erê ka bisa ez bis biştexilin ba'd izna te. Berî wê qafîlê bişelihînin musilmana. Hê? Xwedê wa qafîle çi dikirin ji musilmana li Med li Mekka û li Medîne çi dikirin ji wa? Berra Hedîs wa bi dan me ji de mal bisa erê qafîle muqata'a pere neke. di we didizîn. Hedîs Perê bi me de musilmana qafîle dizîn. pere we didizîn. Perê musilmana dizîn û musilmana Hedîs bi dikuştin me û de musilmana qafîle pere we îttîhad didizîn. mes Hedîs û bi me de qafîle pere we didizîn. Ya ji xwe lê biner ya. Ya wextî Hedîs bi me mehbûb de ba qafîle Xwedê pere Teala. we didizîn. Cam xwe de demeke. Hedîs bi me de me xwe Hebîbê hedîsa xwe ez ser giş te re veke. telîfonek tenê mim û tiştek ba min tune ez ji kur delîlî Xelas ji te carê bînim. te bi disê telefîne were lano em kê hedîs gî bixwînin em kê li te mînin Elmuhim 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 Ayla bi te elmuhim. İslam mutahid bi ji Yahudiya ji ehelî Qureyş mutahid Ne bes bî ji Yahudiya Muhammed bes çi Yahudi kir erê bise ciwan. Muhammed Muhammed Biner çi ciwan kir rihê nego min. ez herim edaletê têkim ortê ez herim Tamam. silhetiyê tiştekî Ewel çêkir şîkan biştexilin na biştexilin. em kê Xezwet Bes Bedir deqat. çêkir em kê Mekê gî tehrîr kir em kê Va Mekê bisa gî biştexilin. bibin çî Mekê gî berî çi qom heriş herjî kirin û kuştin. û Ka me'edê vî gizliyê dizanî ji ka bisa qafîle kir. biştexilin. Ewel şî Yahudî çi dikirin ji Mekke? Çima çûn bilad el Arab Yahudî? Le'ennu Yahudî berî tene. zanîbûn ka bisa. Muqata'a ana minek ji ba'd ba'd izna te ji kerema Okey. xwe be. Nubuat li ba Yahûdiya hebûn û wê nebiyek Erebî were ji wa menatiqa navê wî Mihemed. Kane ji kitêbê wan jî bi me dê mana bixwînim. Ev tişt merûfî ya û ma tu ji ana de Yahûdî Na xwe na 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 ji kitabê me de yala. Kuro Yahûdî îtîraf dikin dibê nebî Na Muhemed kitabê me nebî de. ye bes ji Ereba tenê Na re na ye. ka bi me de me de me de me de. Ka ji Ji kitabê te re min Yahûdiya muqata'a Yahûdê me nek. de. Min muqata'a nek. Ka me de na na delîlî xwe jî me de na bes bila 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 û paşê Erê yallah rihê sadaqa me Allah be ji azîm. te re ana ême diştexilin Delîl ev me tişt de. merûf e. Merûf naxwazim ez ji kitêbê dixwazim yala. Tune. Ji te re gotin Bes ez ez ne giştî wacî museqefim cem wek diwe. te ez ne museqefim wek te û alim heya Tamam ez xalis. Tu ne musaqaf û delîlî tin te te tiştek hazir Bes nekirî bê xwe ez hazir biştexilin bike ka û carek erê dewam. em qal bikin ya Xalis sêyû. Mecalê bi xêrî te dem. Încîlê dixwaze bixwîne reqem dide ya zeke û jor mutabaa lêxê. Tiştek te hazir nekirî. Yahûdiya gotî hana te ev ka ji kitabê min de. Tune. Ew ne mişkilê min e.